Ez ê niha biçim bajarê Qamişlo li gel Şemdîn Nebî Serokê Xwecehiya Rojhilatê Qamişlo yê ENKSê ji Qamişlo niha baweyekî zindî wê tevlî me bibe. Mamoste dema te baş be. Dem baş rêz û Mamoste Şemdîn çi li bajarê Qamişlo çêdibe xwenîşandana ENKSê çawa birêve diçe ya ku li dijî kiryar û biryarên PYDê hatiye lidarxistin? Rastî ji xwe wek biryara Encûmena Niştimanî Kurdî îro li dema Camiya Selman Farsî pêşindara me li dar ket bi sedan xort û keç û jinên Kurd û partiyên siyasî û tevgerên hereka Kurdî û siyasiyên civakî hatin hazir bûn. Di wê pêşindanê de azadî ji bo girtiyên di zindanên PYD'ê de, azadî ji bo Kurdistana Sûrî di wê dê de elema Kurdistanê sûretê cenabê Serok Birêz Mesûd Barzanî hat hildan û gelekî milet hazir bû û amadebûna xwe dane xuyakirin ji bo rojên bê jî kê eva kiryaran û va biryarên ku PYD'ê dest pê dike di va rojên tarî de qebûl neke. Baş e mamoste Şemdîn yanî ta niha xwenîşandana we berdewam ya na? Mamoste, mamoste ez ê pirsa xwe ji te re dubare bikim. Xwenîşandana ENKS'ê ya li dijî PYD'ê li bajarê Qamişlo berdewam e? Wê berdewam bin. Ev pêşîdanê hanê ki heta ev hevalê me carkî dî werine berdan. Yanî PYD'ê gelek hevalê me girtine û gelek serkirteyên partiyên siyasî yên ENKS'ê girtine ji bo xatirê van hevalê me û va qiyadiyê me em ê berdewam bin di va pêşendana de heta ku ev hevalê me cim zindanên PYD'ê de bin û em ê berdewam bin dijî va biryarê PYD'ê ê ku hicûmî ofîsê me dike, hicûmî civata me dike. Baş e mamoste Şemdîn, dixwazim wê yekê bizanibim di dema lidarxistina xwenîşandana ENKS'ê li bajarê Qamişlo ti astengî li pêşiya xwenîşandana we ji aliyê PYD'ê ve hate kirin, tu kes hat girtin ya na? Di hevalê me hatine girtiya mamoste Bextiyar Resûl endamê Lijna Mentiqî a Rojhilatî Qamişlo Partiya PDKS'ê ye û mamoste Mihemed Xêr ew jî kê hevalekî me yê Partiya PDKS'ê ye. Ev beriya pêşindanê bi şixulê saetekê hatine girtin îro û li bajarê Amûdê jî kê mamosta Enwer Nas û Mihemedê Îdê wan carkî dî girtin teqrîben heft xorta li Amûdê jî hatine girtin û riya Dêrikê jî kê ji ber rexê koçera we hatibû girtin û riya Mentiqa Rimêlan jî kê ji ber xelkê hatibû girtin ji bo neçin muşarekê divê pêşindana hanekê de nekin ji bo xatirê ku dîsa pêşindanê xira bikin ya jî astengayiya ji wan çêkin. Lê li Qamişlo bi taybetî di wextê pêşindanê de ti astengayî çênebûn, pêşindana me bi silametî derbas bû û xilas bû. Belê, zor spas ji bo mamoste Şemdîn Nebî, Serokê Xwecehiya Rojhilatê Qamişloyê ENKS'ê. Ji Qamişlo bi awayekî zindî til gel me bû gelek spas.